Tamaşevan, şopîner û guhdarê Dirbêsiyê FM niha jî em li gel berdevkê fermî yê hêzên YPK'ê Siyamend Elî ne. Em ê hinek pirsa derbarê bûyera herî dawî li Hesekê li parêzgeha Hesekê qewimî ku em bêjin çeteyên DAIŞ'ê hewldanekî vejînbûnê dan. Destpêkê silav ji bo te. Merheba dem baş. Hûn çawa ne baş in? Sax bin spas. Rewşa we baş e rehet e? Baş in spas. Birêz Siyamend me dît di bîstê meha derbasbûyî de çawa hêzên çeteyên DAIŞ'ê hewldanekî wan hebû ji bo ku careke din vejîn bivin li herêmê û êrîşekî hovane û terorî pêk anîn ser parêzgeha Hesekê. Ji bo vê bûyerê em bêjin kî li pişta wê bû, kî hedef jê yanî em bêjin hedef jê çi bû û kî armancî wî em bêjin sûdek jê girt. Niha helbet ev êrîşa ku di çeteyên DAIŞ'ê pêk anî yanî bi hemû îmkanê xwe yê eskerî ku hewl da ku girtîgeha Hesekê, girtîgeha Xwêran ku tê de zêdeyî 4000 çeteyên DAIŞ'ê ê herî em bêjin berpirs û radîkalên wan ke xwestin ku di wir de hineka ji wan ke derbixin da ku careke dî wek merhela duyemîn bi nav kiribûn ku îlana xîlafetekî nû ji bajarê Hesekê bikin. Helbet yek di çerçoveya ku çend grûpên êrîş kirin ji çeteyên DAIŞ'ê li ser girtîgehekê yekî wisa negirê dest ji ber ku ev pêlanekî hêzin ku piştgir hebûn ji bo va. Hêzin hegemon. Helbet, helbet. Yanî hêzin ku pişta wa girtibûn di milê eskerî de, di milê malûmatî de, di milê îstixbaratî de, di milê lojîstî de xebatekî piştgiriyê ji dewleta Tirk a dagirker taybet rejîma Sûrî her wiha kesên mustefîd hebûn ji wê hate destek danê de. Lê sekna şervanên me, hebûna şervanên me, tekoşîna wan a kê hêzên ewlekariya hundirîn, hêzên Qesedê, hêzên YPG bi mudaxelekî profesyonal ew plana ku xwestin li ser Hesekê bikin û bixin careke dî wek golekî xwînê ava bikin helbet têk çû. Niha çima ev hate kirin helbet ji ber ku Bakur û Rojhilatê Sûrî ber bi statoyê ye, ber bi hebûnekê ve ye. Qesede, YPG êdî îspatekî di navnetewî de hate kirin ku hêza sereke ku dikaribe hem bi hêzên li hegemon ê ku li ser erdê re jî karibê rastî jî bidê û bistênê bi rengekî aktîf li dijî DAIŞ'ê hem jî hêzekî ku rastî û heqîqetê ku dê nîşandan ew e. Ê xwestin vî sûretî bişkênin lê ew jî têk çû. Gelo em dikarin bi nav bikin şikenandina siyemîn ya DAIŞ'ê li Hesekê bû? Em dikarin wilo bêjin? Yanî niha DAIŞ di merhela xwe a yekemîn de a ku çend sala û şerekî dûvdirêj me li hember wênegê kir û di baxoz de tune bû, yek dikare wê bi merheleyek bike. Merhela teslîmiyeta wê jî Xwestin ku bi milekî menewî xwe bidin pêş ku careke dî xebatekî wek 2013, 14 çawa ku li Mûsilê û li Reqa pêk anîn, xwestin li Hesekê jî pêk anîn. Lê ev der ne Mûsil e, ev der ne Reqa ye, ev der ne bajarekî dî ye. Hêzên ewlekariya me, hêzên parêzvanên me karîbûn bi rengekî pir baş. Me dî yanî sivîlan jî piştgirtiya hêzên leşkerî dikirin. Helbet yanî ev hêzekî leşkerî, hêzekî emnî ku îro li ser erdê hêza xwe, manewiyatê xwe, quwetê xwe ji gel digire. Eger gelekî wek gelê Hesekê li pişta wî neke nebane, bi rastî jî wê rewş daha wisa zehmettir bane. Hevkarî û hevsengiya ku di navbera gel û şervana de ew em karin bêjin zemînê destpêkê, gava destpêkê ya ku vê serkeftinê ku em gihiştinê de. Çeteyên DAIŞ'ê wekî bombeyekî hazir ji bo teqînê ye her tim li vir li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û ruxmî wan derfetê kêm Hêzên Sûriyeya Demokratîk ew li cem xwe hiştine di zindanê xwe de. Çima nê gelo heta niha dadgehekî navnetewî ji bo darizandina wan tune ye? Niha di kêliya destpêkê de derketina vê DAIŞ'ê de hêzên me wek hêzên yekemîn ê ku biryara şikandina vê terorê bikin. Ew wek wacibekî me li ser milê xwe dît hem ji bo xwe, ji bo gelê xwe û ji bo cîhanê giştî. Heta merhela turnekirina wênakê cografiyên jî em bi wî erkê xwe rabûn. Careke dî jî bi erk û wacibê xwe yê însanî wek va însana di girtîgeha de niha wisa mane sekinandin hatine lê Heta ku dadgehek, mehkemekî navnetewî li ser erda Bakur û Rojhilatê Sûrî neyê avakirin, helbet ev pirsgirêk wê hîn berdewam bê. Ne tenê ev, gelek dosyayên ku pêwîst e em bêjin gelê cîhanê, hêzên hegemon, hêzên li erdê, taybet em bêjin Netewên Yekbûyî, Netewên Ereba, hêzên Amerîkî, koalîsyon, bi dehan dosyayên DAIŞ'ê hene gerek bêne çareserkirin. Ji xwe em bêjin hûn him taybet jî dosyaya zarokên DAIŞ'ê. Yanî ew zarokên. Ew malbatên wan e, ew kampên wan e, ew girtîgeh in. Her wiha yanî mijarekî pir berfireh e. Helbet ev tenê li ser milê Rêveberiya Xweser, li ser milê Qesedê tenê wê zehmet bibe. Ji ber ku DAIŞ ne tenê barekî li ser milê me ye, barekî cîhanî ye, gerek her kes pê re be. Gelekî spas ji bo te û biborîn belkî me ji dema te jî xwar. Dem baş ser çavê min.